Belê temşevanên hêja ji bo bêhtir em rewşa gundewarên Kobanê bizanibin ka di vê demê de cardî çi hêrîşê ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ve tên kirin. Wenha jî li ser vê babetê wê bi me re bê rojnamevan Îdrîs Salim ji Kobanê. Dem baş kak Îdrîs destpêkê de tu ji me rewşa gundewarê Kobanê tu bide xuyakirin bê ka niha li wê derê çi çêdibê. Dem baş ji we re. Rewşa Kobanê pir xerab e. Rewşa Kobanê û rewşa miletê Kobanê gelekî zehmet e. Belê. Û pir zehmet e. Yanî em kanin bêjin ez ji te re dest bi wed'ê meydanî bikim. Belê. DAIŞ bi sê cîheta hicûme Kobanê dike, cîheta şerqî û cîheta qulbe û cîheta xerbî. Îcarê behsê cîhetana ez kanim bêjim jor 20 nîqat îştîbakat vekirine û hicûme Kobanê dike bi sîlehê giran dibabe îstixdam dike dora 40 dibabe heye racîmat sawarîx hene qezaifil hawin hene hicûm dike şeklekî hemecî şeklekî berberî û milet tehmûl nake qezîfak tê gundekî lê dikeve sê gund boş dibe. Belê. Kak Îdrîs, ew gundê ku niha rêxistina DAIŞ'ê destê xwe daniye ser, ew hejmara wa gunda çend in û li kî ji aliyê Kobanê dikevin? Ez ji te re bêjim, gundê şerqî Kobanê çû çar pênc du bûn, yanî va ezma dest pê kiriye, teqrîben ez kanim bêjim DAIŞ seyterê xwe li jor ser 20 gunda seytere kiriye, va halî şerqî û halî qulbe. Gund kêm in, yanî muqawime pir hê di halî YPK'ê de û di halî miletî hanî medenî yanî muqawimeyê dikine. Tirkiye ez karim bêjim DAIŞ seytere ser çar pênc gunda kirî. Karim bêjim nefsî şî gundê. Kak Îdrîs, tu dikare ji me re navê wa gunda bidê xuyakirin? Navê wa gunda çi ne? Ê li aliyê şerqî, rojhilat wek hate gotin. Ez bêjim nêvî gundê xerbî seyterê DAIŞ li ser hê li gundê Degirman, gundê Borîz. Gundê Qenê, gundê Êlecaxê, gundê Zêrik, ji te re bîm gundê Qubê, Qasmî, Zerkotek, meselê Girdê, gund pir in. Belê kak Îdrîs yanî ji va gundê ku nihate anî ziman navê wa. Yanî ji van gundan berê çend gund ji vana di bin destê YPG'ê de bûn û niha ketine bin destê rêxistina DAIŞ'ê? Va gundê ku min ji te re gotî gişkî dest YPK û dest mileta bûn. Bes ez karim bêjim netîcê yanî gundê xerbî va gundê min gotî yanî şeş heft dibaba yanî hicûm dike ne YPK û ne xeyrî YPK nikarin li ber bisekinin yanî zaid sîleh tune û zaid hicûmê xwe pir qasî ye hicûmê xwe pir şerêt e. YPG bi çi bi çi çekî bi çi silahî êrîşî rêxistina DAIŞ'ê dike? Ya çekê destê YPG'ê de çi ne? Erê, erê. YPG silahê dest da, ez kanim bêjim doşka ye, ez kanim bêm Rûsî nin û di şêlka se şêlka va halî xerbî pê ew dike. Wekî dînê ti silahê giran dest YPG da tune ye. Belê. Kak Îdrîs, niha li Kobanê çi heye? Li bajarê Kobanê bi xwe. Niha li bajêr, li nav bajarê Kobanê. Dikarî ji me re bêjê çi heye li wê derê? Rewş li bajar bi xwe çawa ye? Walla rewş li bajar yanî ez kanim bêjim wek ezmake însanî xaniq, xetîr, şeres wek ezma Şengalê ye dimnî Kobanê de yanî dimnî Kobanê de şar ada belkî ez kanim bêm 10,000 3,000 însan şar ada gî malin û aîlatin ji xwe re rûniştîne hêviya ku qapî vebe hêviya ku hudûd vebe derbas bin û Kak Îdrîs, ew kesê ku dixwestin ber bi sînorê di navbera Kobanê û Tirkiya re biçin. Yan ew kesê ku dixwestin biçin, rast e ev nûçe ku dibê PYD rêgirî li wan kesan kiriya. Nûçeyeke wilo heye? Ez min ji te ew ne Belê dibêjin belê ez ji te dubare bikim. Dibêjin ku PYD nehişt ku ew kesê ku dixwazin herin ser sînor, Ew yanî nehiştine ku derbas bibin. Tiştekî wilo heye? Ez te re vê erê ez te re vê meselê zelal bikim. Belê. Hîro nîvro Encûmana Kurdî û mesûlê ê kantona Kobanê hindê ber qapî Tirkiyê ê li Kobanê yanî ketine nêv milet, milet mutewettir e, milet munhar e. Yanî encûman û kantonê va ketine nêv milet, milet hedî kirin, hawil kirin ser wan xefif bikin ku tiştek tune. Bes ez kanim bêjim Miletî hanî hazirê xwestandî ku derbase Tirkiyê be çor 7000 kes e. Belê. Belê gelek spas ji bo Îdrîs Salim rojnamevan ji Kobanê tu bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdariya te.